Ev dem û hemû demê we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em bi we re ne. Îro em ê berê xwe bidin gundê Hethetkê yê girêdayî navçeya Êlih Qubînê. Fermo hûn jî bidin pey me ka em binêrin ew ê dîmenê çawa derkevin pêşiya me. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava te. Ser û çavê te neyêşê gelek spas navê te bi xêr. Sabriya. Xaltîka Sabriya. Ka te îro çi ji me re bêjî? Îro hatine mêvanê gundê we ne. Xwedê wekîlê nizam ez çi bêjim. Hema behsa xwe bike, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê, te jiyana xwe çawa derbas kir? Wa ne xwe bi kotekan derbas kin, ez çê dikim min karim ji xwe û Xwedê min e xweş in. Û ewil jî me kiriye, kiriye ev zarok tev ne deh heb zarokê me ne heb li ba me tine. Em tenê ne. Te deh heb çê kirin ana tu tenê yî? Erê walla em tiq û tenê ne. Li ku derê ne zarok? Walla tev çûne Batmanê, deh heb çûne Alman, yek çûye Entalya. Erê bi Xwedê li van dera neman. Li Batmanê di sê heb hene. Ê qet bi ser te de diçin tên yan na? Na welleh ser min va çin û tên. Zehf tên ji me re eşya tînin, tên li me dirênin. Erê welleh. Ê baş e qe nebe tu bi tevahî ji bîr nekirine. Na welleh min ji bîr nakin. Jinê xwe tînin xênî mêniyê me didine hev. Bi min nabe. Ew didine hev ji me re. Erê welleh. Û ewil me kir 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 em ketin. Ê berê te çi kir? Tu dixwazî hinekî behsa van kar û barê berê jî bike ji me re. Me ewilî bêrî dikir. Me dew dikila û me şixret kir, me gêle dikir, me kayê dikişand ma bêjî çi me kiriye ewil. Vêga dinya xweş bûye û em nexweş bûne tiştek tune. Îca ew ew kar û bar giş qediya û îca ana bi ser de ixtiyarî hat û nexweşî hat ne? Wele dinya xweş bûye nexweşî neye. Erê wele Xwedê beredaye. Mesela wexta tu tu van roja û rojê berê didê ber hevdu van rojê berê te dibê ya gelek kar hebû em gelekî dibetilîn bi ser de jî zarokê we çêdibûn belkî du sala carekê zarok çêdibûn. Çûne bêriyê me dixiste pêşa xwe dixwar. Me nedigihîşta. Zarok bûn û dew dikila û me nedigihîşt wan xweyî kira jî. Îca wexta tu îro û wan roja didê ber hevdu mesela niha jî niha jî tu dibê rehetî heye lê te dî nexweşî hene. Kîjan bi te şêrîntir e? Wela ewil şêrîn e. Erê bi Xwedê ewil şêrîntir e. Li gel ewqa betilandinê û zehmetiyê jî ewil şêrîntir e ne? E wela betiliya me me tiştek nedima heta hêverê ku me nedikir em vêga em em ne rehet in. Ewil rehet bûn em. Wî ka bi Xwedê sê caran ji wê taxa jorî av tanî. Sê me serê xwe zarokê xwe tev wan cerra dişûştin. Em ê bi avê bi cerra dikişan. Ê vêga av di xênî da ye. Sibirge di xênî da ye. Çem eva dest firaqa dişo di xênî da ye. Û a beravê di xênî da ye. Û em nerehet in. Ey welleh. Her ku teknolojî pêş dikeve nexweşiya jî bi xwe re tênê. Em ew jî bypass emeliyatê ez bûm û ziravê min jê kirin. Û çoka min emeliyat kirin hema nizanim. Gelek derbasî be te ji teyêra xwe emeliyat derbas kirine. Wela înca vêga min ji vê qoranê tirsipa maye Xwedê. Xwe biparêze ez bêm tiştek nabê. Ê wela em xwe diparêzin de ama do yek li Bolindê miriye tiyê kurê tiyê min we. Ava em çûne du roja em çûne wir bi Xwedê alem ji Stenbolê 30 heb zêde hatibûn. Wela vêga vêga ku nene wirê tev li devê derîne civat raxistiye mêra. Wela nekeve nava qerebalixê. Ev Qur'an e dikevimê em ça bikin. Divê tu nekevî ha binêr te te emeliyat jî derbas kiriye û tu niha di rewşeke bi rîsk de yî. Heye şekirê min jî heye. Rojê çar derziye li xwe dixim. Erê bi Qur'an. Ji ber wê divê tu xwe biparêzî divê tu nekevî nava qerebalixê. Qur'ana ezîm pak wa neçim jî dixeyîdin ez nizam ça bikim. Di vê rewşê de divê kes ji kesî nexeyîdê. Ê bi Xwedê pam em çi ne em ça bikin. Ê baş e xaltê. Gelek spas mala te ava min dixweşiyê de. Ji te razî be ser çavê me rahatin ser sere rahatin. Alo merheba ji te re. Merheba ser çavar hatin. Ser çavê te nav gulan bê navê te bi xêr? Navê min Şêrîn Akşîl. Xalê Şêrîn em dixwazin tu xwe bi me bidê naskirin Xalê Şêrîn kî ye çi dike bi çi re mijûl e? Ê bi xwedê min îşê me îşê çiftçîlix e û heywancîlix e û ev e. Em dixwazin tu hinekî behsa gundê xwe bike ji me niha em hatine îro li gundê we digerin em gundê we nas nakin. Mesela ez keseke ku ji derve hatime tê gundê xwe bi me bidê nasîn. Tê çi bêji derheqê gundê xwe de? Gundê me Hethetke ye ji gundekî ji berê we jî kevn e û gundekî mezin e. Dora 300 û tiştek mal heye û ev e gund e. Çend sal dîroka gund heye? Wallah kevn e pane yaşê min hê 60 e belkî 200 salî 400 sal jî hebe zû vaye. Erê wallah. Baş e te got gundî bi temamî debara xwe li ser çi dikin? Xwedê axleb jê heywancîlixe û çiftçîlixe û derva dişxulin û. Li gor ku gundekî mezin e, îca jiyan li vê dirê çawa ye? Te dî gund zêde wisa ciwan namênin yan jî tenê kesê xtiyar dimênin. Rewşa vî gundî çi ye? Xwedê axtiyar axleb jê axtiyar dimînin, ciwan jî tev diçine şehira ji xwe re dişxulin û Dikin heta çila, çila jî tînin dixwin û dîsa diçin û asa ye. Tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wekî bez rojê xwe a roj bi roj derbas e, ji gora em emeklî ne û îdara me asa dibe, zarû marûkê me dişxulin û. Lê karekî ku tu pê re mijûl dibê rojane tune ye? Xwedê tu sê heb çêlekê me ne, em pê ve ne û ha ev e. Erê oğlum. Ê baş e gelek spas qewet beşdere malî ava. Rahmet dê bavê te zaf teşekkür dikim. Hatî merheba ji te re. Merheba ser çawa. Ser çavê te nav gulan bê. Tu çawa yî baş î? Baş im canê te sax be. Ser çav. Ser çav û ser sera te hatî. Ser û çavê te neyşe. Spas navê te bi xêr? Navê min Fikiriya. Xaltîka Fikirî, Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî, em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin. Ji bo kesê ku gundê we nas nakin, tu dixwaze çi bibêje derheqê xwe de û derheqê gundê xwe de? Derheqê gundê me de em ê çi bêjin? Paşxwe dewarê betal in, îşekê me tune ye û Xwedê pa dişxul îdî te dî dişxul tune ye û destê xelqê teng e. Ê li gunda kar xelas nabe, şixul xelas nabe, çawa tune ye? Tune ye, tiştek jî tune ye, Xwedê tune ye. Ê me bi xwe tune ye. Heta êvarê em rûniştîne, em ê çi bikin? Hema hûn tiştekî nakin. Na xwedê em tiştek jî nakin, em rûniştîne. Ê hûn debara xwe bi çi dikin? Wela heta vêga te dê ewil tûn hebû, xelqê dikira, vêga vêga tûn jî danayînin, kesek tiştek tune ye. Ji kengî vê êdî tu tûnê danayînin? Heta 15 saleyê danayînin. He wela em danayînin. Ê çi bikin? Îca tu rojê xwe çawa derbas kin? Madem tu kar tune îca tu rojê xwe heta êvara tu rûdinê ji xwe re yan tu tiştekî re mijûl dibe yan na? Na na xwedê carna ez rûdinêm dixwînim tiştek jî tune ye. Tu çi dixwînî? Quranê. Tiştek jî tune ye. Ez nimêja xwe dikim rûdinêm ji xwe re. Ê derdora te qerebalix e zarok marokê te hene yan na? Hene qîzk û mîzkê me hene. Bûka kam jî heye. Ê wela ew e. Ê baş e gelek spas mala te ava. Ser çavê min û ser serê min hat. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ser çavê te ne ji navê te çi ye? Navê min Hemza. Hemza, em dixwazin tu hinekî behsa kar û barê xwe bikî wisa tu di herêyê de mayê tu ji ku hatî xuya ye ku tu ji nav kar hatiye te karek kiriye. Yanî wisa kerem bikin bêjin. Te çi kar kiriye tu ji ku derê tê? Fistiqa çandibû beriya di sê roja. Hinek jî zêde mabûn me wan fistiqa me danîte ciyekî û em vêga matine tişt miştê xwe çin rûmoqa xwe çiyon qene sala were jî em dikaribin qulan mişkin zeng negire. Ê te çiqas fistiq çandin çend dar çandin? Wela me dora 35 dolim fistiq çand dora 900 darî çûnê. O baş e têra xwe heye. Ê te çend sal şûnde êdî fistiqê wa kom bikê? Wala heft sal e. Heft sal e. O heft sal hinekî gerek. Heft sal e wala. Ê niha darê we çiqas mezin in biçûk in yanî şitil in biçûk in he şitlê biçûk in. Genel artmış dibin sala xwe hefta da jî didin heta 300 salî jî verîn didin ew dar. He. Ê baş e niha em dixwazin tu em tedîm hatine li gundê we dikirin wisa bi giştî tu hinekî behsa gundê xwe bikê te temam te di sê roja te darê fistiqa çandine wekî dî tu çi dikê tu rojê xwe çawa derbas dikê bi çi re mijûlî? Gava mektebe ben mektebê me ji xwe mekteb dixwînim. Rojê din jî heywan hene û îşê me heye wisa ye. Wisa çi ye meşa me wisa dewam dike. Te anha çi bike îca? Ez ê ana van matorê û romoqê bişom. Teyra xwe herî ketiyê de. Niha zê tişek bi te got hinek darê me yê fistiqa zêde mabûn me danîn derekê we danîn ku derê? Me danî baxçeyê xwe qene sala were hinek jê hişk dibin em ê wan têxine şûna wan a. Ha we dîsa çandine wisa we xistin nav axê de. E me xiste nav axê de. Erê. Ê baş e gelek spas hêvîdar im ku fistiqê te wisa gelek gelek zêde fistiqa bidin te. Teşekkür dikim gelek spas. Davet be ji te re. Çava. Hadi qewet be ji te re. Nav xêrê de be gelek spas. Tu çawa yî? Wala em baş in Xwedê ji we razî be û ser çav û sera re. Ser û çavê te nav gulan bê navê te bi xêr. Hebe navê min Nefîse. Xaltîka Nefîse niha tu pelê tûtûnê tu çi dikê ji wan tê çi bikê ji wan niha? Ew ê ji xwe re danîne ew ê bi vêga kartona dane wan ew ê tev şirîta vedikin dixine kartona wê bine tekelê bifiroşin ji xwe re. Wê wisa awayê pel bifiroşin yan wê hûr bikin? Na na hûr nakin ava ez şirîta vedikim û ava ji wan re dikime gurz ew jî ava dikine kartona ew ê kartonê xwe tev qepat bikin û înca wê bine herine tekelê. Çiqa bêhna wê tûj e ya qirika min şewitî ha. Erê wele tu navî sirt e. Te aciz nakî qey tu fêr bûye. Na wele ez aciz nabim. Tu cixarê dikişînî? Na wele cixarê nakişînim. Va em çûn deh sal em li Îstenbolê ne va çar meha ez hatime li virê xanî ji xwe re lê. Wa tu turîstî naxwe. Erê înca ez hatime mala xwarzîkê xwe. Vêga mêvandarî mala xwarzîkê xwe me înca ez alî wan dikim a. Saeta te xweş. Alî wan dikim înca ev meslekê zû daye bav û kala ye. Înca min got ka ez jî bikeme navê û ez wî meslekê berê bînime hefa çavê xwe. Ti berê jî wexta tu biçûk wexta tu ciwan te dikir yan ev kar? Erê min datanî. Min zaf datanî. Te got çend sal li Stenbolê bû? Va deh sal. Ê te te biryar da ku tu ji Stenbolê vegerê yan tê dîsa biçê û bê? Înşallah bi izna Xwedê ku Xwedê Teala izin bide em ê ku nisîbê me ew dagerîne înşallah bi qeweta Xwedê em ê werin. Wa me ji xwe re xanî lê kiriye. Ser xêrê be. Di ro derî û pencerê me çê dikin. Bê qeza û bê bela yilbaşiyê ku rê vekirî be ez ê her me ba zarokê xwe em ê bi hev re xeber din ku înca Xwedê Teala nisîbê me dagerîne înşallah em ê înca werin. Erê Xwedê. Ê baş e a bi xêr. Erê wela her tişt bi xêr. Erê wela. Ê sipas dikim malî ava qewet be ji te re. Ser serê min re hatin, riya we vekirî be, emanetê xwe dabin. Ciwanno merheba ji we re. Merheba. Çawan e? Baş im. Hûn çiwan in? Sipas dikim. Navê we bi xêr bi rêzê ji vir dest pê bikim. Ê min Hemza. Hemza. Ê min Hebîb. Furqan. Tamam. Îca hûn niha çi dikin? We tutun xistiye qertonê de hûn ê çi bikin jê? Em ê girê didin êvne tekelê. Tu ez werim vê dirê navbera we. Hûn ê çi bikin jê? Me dixiste qertona êv înca ê tixne qertona înca êvne tekelê. Kê bibe tekelê? Ê bavê min ve pê pê matorê. Çend qerton wisa we amade kirin îro? Çend qarton hema 25 em ê bikin. Ê tutuna we ji xeynî vêya vê derê hîn heye yan na ev tenê ye? Ev tenê ye. Ev tenê av ev vir tenê. Ê ez dixwazim ez ji te bipirsim. Dixwazim hinekî tu behsa karê tutunê bikî ji komkirina wê heya firotina wê. Ji em deytînin çayê deytînin em mezin dikin û tîne virê davêjine ewkê çatiya. Kengî diçênin kengî kom dikin? Kengî yazê. Yazê yanî havînê. Havînê erê. Erê erê. Piştî wexta ku we kom kir çend meha wisa li hundirû de di ta de daliqandî dimîne erê? Du meh, mehek du meh. Ev dibe pênc şeş meh tu dibê du meh. Xwe namîne. Yanî heta ku muşterî jê re derkevin were firotin. Dikeve em dixine axurê û nerm dikin û dixine kartona û difirotin. Niha li ber ûn li ber tavê hişk dikin yan ciyekî wisa sî bê? Ber tavê. A niha li vê derê ev nerm e. Ev vêga nerm dikin ê bişîne. Piştî ku hûn hişk dikin îca hûn nerm jî dikin. Eh ê bişîne tekelê ya. Ê li gund hûn hûr nakin ne wisa hûn wisa pel difiroşin. Na difiroşine wan ew ji xwe hûr dikin. Ê baş e gelek spas. Tu dixwazî tiştekî bêjî? Çi bêjim? Wiha gotin ji xwe. Tu dibê tiştek nema ji min re? Na. Ê tamam spas dikim qewet be ji we re. Qewet be ji te re. Nava gola qewetê de bî. Çawa yî baş î? Wala baş im, ma canê te sax be, çî baş î? Yê te saxtir e jî baş im, gelek spas navê te bi xêr? Navê min Hebîba. Xelka Hebîba tu hatiye te tenûra xwe datin agirê te gur bûye ez bawer im tê nan çêkî. Erê wala dê nan li tendûrê xwe min pêjim bibim malê. Tu çend roj e carekê nan çêdikî? Ê wala ji heftiyê carekê. Heftiyê carekê. Hûn qerebalix in derdora te zarok pir in ya? Erê wala zarok zehf in, gênc hene, qîz hene, kur hene. Ê Xwedê wa bihêlê. Wala min zehf in, misafirê min hene. Ev Her daîma mala min qerebalix e. E wala. Xwe qey tu ji mêvana hez dikî? E wala belkî em hez dikin. Mêvan perwerî. E wala. Em hez dikin belkî loma yanî bi ser me va tên. Erê ji xwe tu çi hez bikî ew ew baskî te de tê. Çav bikin deka. Niha te çi avêtiye tenûrê? Ev ev qirşê çi ne? Ew dar tûn kin titûnê daniye yê titûnê ne. Agir agirê wa xweş e ma. He. Ev jî ê gûzan e. Erê erê. Hûn bêhtir darê çi dişewitînin mesela? Darê biyam dişewitînin, ê gûzam dişewitînin, ê çilpikê daram dişewitînin. Hûn hûn titûnê pir diçênin yan na? E wala em diçênin dikine şerît û em vî jî davîne tendûrê. Hinek dibê êdî ev çend salê dawiyê li van dera titûn nayê çandin, pir naçênin dibê. Wala em datînin, tedîn dixine sandoqa û dibine tekelê ya. E. Ê baş e gelek spas mala te ava hîn ku tenûra te hê ku agirê te ne tefiyaye em te negirin zêde qewet pêş te re. Di nava gola qewetê de bin. Merhaba ji te re. Ba ser çava ser. Ser û çavê te nêşin çawa yî? Baş im Xwedê birayê te vê lê hûn baş bin. Em baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Çima tu xweşikî ma tu? Medîne. Xweşika Medîne. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, behsa ji. Wala em çi bikin em jî gunde îş û kar tiştek tune em bikin Quran gunde em gund dixwazin gelişmiş be. Em gund dixwazin şehîrî şehîrî çêk were hat vir de hare kêrkê. Mesela tu dixwazî çi û çi li gund çêbibê? Ez dixwazim şehîrî çî hebe, dixwazim çekî ku hebe xelk jin çavalamîş bin bi heqê xwe bişxulin. Tiştek gund de tune jin te betal in, tekstîl in, zarokê me roj çine mektebê gelîrek tiştek tune, miaşek tune. Em heşt nifûs in, tiştek îşçiyekî me jî tune. Hûn heşt kes in, kesek naxebitê li malê? Na bi Xwedê kesek tev ê öğrencî ne û mekteb tune û em xênî de ne û zilamê min jî îş dikare îş destî nakeve û. Erd merdê we tune yan jî heywanê we? Erdê me tune tişekî me jî tune. Gund helbet piçek erdê hindik jî bê erdê wan heye. Donim heye xezûrê min sax e seriye ku xezûrê min kingê rehmet dikin kingê tê ser me. Emrê wî çi qas e? Tiştekê şey en me şey me en me. Emrê wî çi qas e? Emrê wî wala nizam 70 80 sal ye. Wî xesûa min jî ya talaq li erdê ye. Ew jî erdê ne bi xwedê kes ba wan tire qîskeka wan wan dirêne. Ev xwedê ev e em çi bikin? Ev jintiyê min hene tev Îstanbolê ne ez tenê birê me. Zan bi aqil im ez dîn im ca nizanim a. Ê wele niha gund ji bajaran xweştir in. Xweştir e gelîreka merov hebe. Îşekî merov çebalamîş be mesela vir de jin hebûna tolyek hebûya jin têde bişxuliyana hem hay zariyê xwe bûna hem ji mala xwe hebûna. Ka tu tu gavek wisa bavêje. Ez dihêjim eva çarik marka çêdikim. Çarik çêdikim veka. Wa li ku derê difiroşî? Wala ez didim mesela şehir dişî mesela yê kwa teyî kwa wî tên ji xwe re dibin. Mesela yek hebya yekî gora çêkira yekî çarka firota yekî tiştekî bikira wisa Tu dikarê tu dikarê di nava gund van bi jina re tu çik bikê tu wan kom bikê û çê bikê tiştek wisa. Ez tiştekî bêjim ez tiştekî bêjim. Niha hewce nake ku tu ciyekî ji veke atolyekê ji veke li malê xwe çê bikin û bazarekê ji xwe re bibînin bifiroşin van tiştan. Ê ka ew ka me tine wisa mesela destê me ne xwe dirêj e. Çima ne dirêj? Tewra mirov hebe destê mirov dirêj e. Hema hûn li bajêr hûn yek esnafî bibînin ji xwe re dikaneke ku van tişta difiroşê hûn pê re li hev bikin û li gund jî her yek li malê xwe hûn tiştê xwe çê bikin û hefteyê yek Yan jî mehê yek biçe wê dirê bifiroşê, dîsa wê tiştek were ji were. Înca sat delal dê jî de gundê tiştek hebîya. Mihele mesela em nede hevjîn me ji xwe re tiştî her kes tiştekî ji xwe çêkira bana toplamîş kira toptancî bata tev ser hev bibira hem roja me jî derbas dibû hem jî me dikaribû îşekî bata zarokê xwe re jî bikira şîvek jî çêkira îhtiyacê malê jî görmîş kira. Em wî dixwazin em dixwazin destek were gundê me atolyek çêbe tiştek çêbe. Gelek spas mala te ava. Ser çava ser sera ser çavêm ser serê matin. Navê te bixêr? Ferhan. Yekê Ferhan niha hûn ev dar wela milê xwe kirî hûn ê çi bikin jê? Wellay dar malim Tevek ok bû em jî dişkinin ji bo çile em ê ok bikin înşellah. Ev ya ew ku bû hişk bû bû we jê kiriye. Erê hişk bû köke de me rakir îcar. Îcar weka zemanê berê em makîne tine bû me jî bi dar o balta û. We kevir xistine nava qelşê wê de ji bo ku ji hev vebê we ji bo wê ye. Erê aynen wisa ye. Aynen wilo dikin. Baş e qewet be ji we re dareke mezin e jî têra xwe mezin e jî. Em dixwazin îro îcar em hatine gundê we digerin mêvanê gundê we ne em dixwazin gundê we nas bikin. Hûn Dikarin çi bibêjin derheqê gundê xwe de û jiyana xwe de? Wellay gundê me elhemdulillah baş in tevek jî însan in yanî qalabalix e. Elhemdulillah xaneyê me ortalama 350 xane heye û 750 pisûr însan hene. Malûm e ereb in, tirk in, kurmanc in tevek tav hevdî ne. Tirk jî hene li wê derê? Li wê derê jî erê erê. Ew ji ku hatine? Li Anadolê hatine. Kîjan salê de anîne vir? Gelek herhalde gelek zeman çêbû. Gelek zeman çêbû. Ez jî gerçî nû hatim, ez jî ji Anadolê hatim. Malê min îro Anadolu hinek wek bû, em jî hatin ser welatê xwe, erdê xwe înşellah. Li heta me gel li Îstanbulê bûn. Li Îstanbulê, Adana, Bodrum, Wanekê bûn. Çend sal e ku li derveyî welêtî? Wellahî zarokiya xwe ve. Zarokiya xwe ve. Yanî bû ava heft sala hatime gundê xwe. Tu bi temamî vegeriya ne wisa? Bi temamî vegeriyam. Em malê xwe temamî. Çi bû tişta ku dîsa hişk û te berê xwe da gundê xwe, welatê xwe? Ya îro gundê meriv malûm hanî gotineke berê heye dije çivîkê xistine qafesa zêr gotê welatê min welatê me. Em jî elhemdulillah welatperez in. Çi qa hebe jî em ê dîsa werin ser welatê xwe yan hatin bajarê xwe, gundê xwe, erdê xwe. Li wê derê malûm îro nexweşîn gelek çêbû, îş îmkanê hindik bûn, kîraz gelek zêde bûn. Ne ez tenê yanî gelek miletê me wisa bûne vêga. Gelek jî dilê wan heye ama îmkan el nade. Îcar ma Xwedê înşellah Xwedê Teala nasîbê wanekê jî bike. Gelek spas malî ava em biçin cem xalo ka ew ê çi ji me re bêje. Oxir be ser ser serçav û ser xêra hatin. Xalo qewet be ji te re. Sağ serçavan em kurmancê me hinek kêm e. Zaten her şey konuştu da doğru söylediğin için biz de teşekkür ederiz size. Ê gelek spas malî ava qewet be. Sağ ol teşekkür ederim. Merhaba Şerê Xalo. Merhaba ser çava. Ser çavê te neyêşe navê te bi xêr? Navê min Şakir. Xalê Şakir. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we. Em dixwazin gundê we nas bikin û gundê we bidin nasîn. Îca tu dikarê di derbarê gundê xwe de çi ji me re bibêjî? Ser çava û ser sera ez ê gundê xwe çi bêjim? Xwedê tiştek ewka gund tune me çi bêjin? Gundekî ewqas mezin nêzî 350 malî 360 malî hene. Tiştek te de tune ye ma? Na wellahî tiştekê ew tune dilmaniyek tiştek te ye tune. Elhamdulillah gund tev jî çawa bî însan e. Tev ji hev re em boka biran e. Dixwazim yekî behsa çanda gund bike, mesele kevneşopiyê we, çanda hûn çi çawa dijîn? Ê wallah tiştekî em ê çawa ewil me titûn datanî vêga me deşt tûnê berda em heta eve rûniştîne. Ê hûn çi dikin niha debara xwe bi çi dikin? Wallah em rûniştîne heta eve em rûniştîne û se kursiya û em ê çi bikin îş tine kar tine. Zarok marokê me ji xwe re anedorê dişixulin û ev e wallah. Naxwe zarok weşandine derve kar dikin ji we re pere dişînin hûn jî li vê dê rûdin. Em jî dixwin. Noşî can be wisa jî baş e. Ku bi dest we bikeve xweş e. Ser çava olam. Vêga hêj yewk dibe derbas dibe. Yanî niha wextê ku niha tu dema berê û dema niha tu dê ber hevdu te dît berê gelek kar hebû bi bi qeweta mirov hemû kar dihatin kirin. Îcar niha tiştek nemaye hûn hew ser kursiya rûniştine. Ew dem û ev dem di navbera wê de çi hat guhertin? Çi? Bû jê got. Hingê xweş bû. Wala hingê xweş bû em ji xwe es. İşte sedema vê xweşiyê çi ye û sedema nexweşiya niha çi ye? Şixulî ji xwe re û kesek qarşî kesî nedibû. Ê vê got em heta êvarê betal in ew e fesadiye ye. Çûn û hatinê ev e başka tiştekî tune. Wexta ku kar nebe hûn fesadiye dikin. Em çi bikin ev ê. Ê ne ne tiştekî baş e. Xwedê ne baş e. Hûn dizanin jî dîsa hûn dikin. Ya em çak û heta em li vir sekinîne û rûniştîne me çi bikin ba. Bavra me xeber din ji xelkê xeber din ev e. Ê tamam. Ê baş e gelek spas malî ava lê êdî fesadiya kesî nekin. Ya tu na wala em nakin înşallah lê me dev ji tevî berdaye. Merhaba ji te re. Çavêm. Ser çavê te neyê çi navê te bi xêr? Navê min Cewad Qerebû. Kekê Cewad, em îro hatine li gundê we digerin, em dixwazin ku gundê we ji nêz ve nas bikin. Te di derbarê gundê xwe de, di derbarê çanda wa de, di derbarê paşeroja wan de çi bibêjî ji me re? Wala em ê yanî bi çi awayî gundê me gerçekten gundekî xweş e ema gundekî ne zaf xweyî kes lê derketiye. Ji çewrê de jî en gundê mazlûm ev gund e. Ey têra xwe mezin e. Hem mezinbûna xwe mezin e hem jî mazlûmbûna xwe mazlûm e. Û çand û hunera me ewil jî ji xwe ti tiştekî ku di beriya xwe de di qeysa xwe de nemaye. Mesele çi hate guhertin? Berê wexta ku tu zarok bûyî, tu ciwan bûyî yan jî tiştê ku we çandî, civakî we dikirin û anha di roja me de ji holê rabûne nemane çi ne mesele? Mesele wika çawa bêjim me zava dibir ji me re ev der dibên kaniya mozgelanî. Binya vê derê ye. Binya vê derê ye. Me di virê de ewil zava dibir di wir de cilê wan li wan dikir hê dayîne mal. Navê vê çalakiyê çi ye gelo? Çi bû? Xwedê digot zava dibin serşoyê. Wisa dibêjin. Serşok e, serşo. Li hêla Colemêrgê wa jê re divê serşok. Ê bi Xwedê me hingê wisa dikir. Li virê hetanî me dibir û dihanî cilê wan li wirê li wan dikirin û bi dawet û milet bi wan re qelebalix kilam digotin heta dayne nava dawetê. Ev beriya dawetê çêdibû ev tişt ne wisa? Beriya şeveqa ku ê bûk were cilê zavê dibirin li wir lê dikirin, kilama ê û ka pê şakir serê digotin û hewqas çêdibû ê vêga ti Niha ew tişt ew tişt dewam dikin yan na? Niha ew tişt xilas bûn ew tişt piştî ku yanî evanê mezin çûn ev gêncê nû dev ji wî ewkî berdan û ew dîrok tev çû. Yanî ew huner û ew çand ti tiştekî nemaye vêga di qeyasa xwe de. Ê niha hûn nikarin dîsa van tişta şêm bikin. Em karin şêm bikin gere teknîk gere îmkan hebin. Ka çi teknîkek çawa lazim e ji bo me? Berê teknîk hebû we bi teknîkê dikir. Gundekî me û ka gundekî vir ku 270 mal mal heye tu vêga tev bidî hev belkî 50 heb genc tune. Tev ji ber aboriya xwe ji ber ewka xwe li metrepola dişuxulin. Yanî hingê Tev her kesê ji mala xwe îşê xwe karê xwe dikir. Ê vêga ew îmkan tinin her kes çi alî metrepola ji xwe re li wir dişuxule û û tên virê dixwin. Yanî ew îmkanê hingê vêga jî ne wika hev in tabî. Na na ev tiştê çandî te dî ku li gunda mesela wek mesela serşokê wek mesela berbû tiştê wisa ev tiştê çandî ne ne tiştekî ku te dî wisa teknîk yan jî derfetekî pir cuda jê re lazim e tu zanê. Niha li vê derê Niha li vê derê dîsa gund gundî dijîn li vê derê wexta ku daweta ku çêdibe şînek wa çêdibe yanî ev tedî dewamkirina van tiştê çandî dîrokî ez dibêm ewqas divê ne zehmet bê lê ez dibêm tişta ku ev tişt bela kiriye yanî wisa kodên çandî hinekî ji hev bela kirine jiyana bajarvaniyê ye piştî ku mirov diçe bajara û li wa dera demê derbas dike êdî hinekî ji wan Kodê xwe yî çandî dûr dikeve. Wexta ku vedigere ser axa xwe jî hinekî girêdayî wê namîne. Ev xetereyek e ne wisa ji bo çandê. Mesela ji van gencê me vêga tu bipirsî wan tişta qe nizanin. Çimkî nedîtine. Îca divê hûn bêjin ji wan re. Em bêjin jî gere kes înca xwe hewqa xwe nade ber wî tiştî ya. Yanî ew îmkanê hingê xweş û me hingê eynî wî şeklî me wisa dikir. Ê hingê û vêga farqlî ye. Hingê xelqê mesela savar li virê çê dikir, ê vêga diçî savar dikirî. Ema mesela ew ka dankut bekî hûn zanin. Dan dikutan, destar dihêran. Destar dihêran, aş bûn, diçûne aşê. Ê vêga ew tek ew îmkan û ew derfetê ewil û vêga jî farqlî ne. Xelk çekî ew jî wê. Her ku teknolojî pêş ket, çand jî qels bû. Însan jî yanî ew ka xwe ji bîra dike. Însan jî çanda xwe ji bîra dike, hemî tiştê xwe ji bîra dike. E baş e gelek spas mala te ava. Ser çava ser sera rahatin. Ser çava. Merhaba ji te re. Merhaba serçavan bi xêr hatin. Nav xêrê de bin, serçavê te jî neşê tu çawa yî? Baş Xwedê ji te razî be, me hûn baş bin. Em jî baş in gelek spas. Malî ava navê te bi xêr? Navê me Amîne. Xwaka Amînê. Em îro hatine li gundê we digerin. Em dixwazin tu jî behsa xwe, behsa jiyana xwe, behsa gundê xwe û gundiyê xwe bike ji me re. Ê ka jiyana me çi ye ji xwe ew e îşê me gund e pa ka em nan lê dixwin, em îş dikin, em heywana xwey dikin. Îşê me ev e ka em ê çi bikin. Hinek gundiyê we ji gund xweş bûn, hinek jî jê nexweş bûn. Dibê gundê me gelekî bêxwedî ye, gelekî bêpaxim e. Tu çi difikirê gelo? Ê wela baxim ku em bêjin baxim hebe, baxima wisa zêde tune ye lê de ka em ça bikin pa belediye tiştê de tune normal e. Li gor te kêmasiya herî mezin ya li gund çi ye? Herî mesiya ya gund wela çi bêjim. Riyê me zehf ne ew kin û devê derê me xênî mêniyê me ne zehf ew kin û Kêmasiyê me zehf in. Ku em bêjin kêmasî zehf in lê ka kêmasî jî xilas nabin. Meriv bêje heta êvarê jî kêmasî xilas nabin. Kêmasî zêde hene. Nizam inca me ew key xwe bi kî bikin. Me dawa kêmasiya li kî bikin kesekî ku hebûna me lê bikira me lê bikirana. Înca min nizane me li kî bikin. Kesek jî vî zemanî ku sahîb derê li gunda û li ew ka tune ye. Kes xwe nade ber kes xwe berpirsyar nabîne ne? Erê wele. Kes xwe nade ber barê gunda û ka ewil. Em nizan ca me berpirsîya xwe bi kî bikin. Ca gundê we gundekî teyra xwe mezin û qerebalix e. Niha mesela berê gund wisa biçûk bûn ew bûn her kesî hevdu nas dikir, her kes wisa têkilî wan bi hev re hebûn, alîkariya hev dikirin. Niha li vê derê li taybetî jî li vî gundî ev rewş çawa ye? Yani wisa têkiliya mirova, alîkariya wan. Wela ji cînartiyê re, ji ewkiyê re ya zehf miletekî welatparêz e baş e. Ji anî yanî alîkariyê ve zehf baş in, hevûdinê dertên xwe yî baş in. Lê tedî ku bûne inca çar çar pênc perçe yanî hinek mesela li mehela wî alî dibên çiyayî ji wan re, dibên avî alî, dibên deştî ji wan re. Mesela avî alî her kes û bavkek û ketiye derekî. Her kes ûnca ah alî. Înca ev çiyayî û deştî li hev dikin? E wala li hev dikin baş elhemdullah na na li hev dikin. Hene ku pirsgirêk tune ku pirsgirêk tune bê navbera we de bila nav cuda be. Baş elhemdullah ew ka tiştek jî nava wan de tune çok şikir. Gundê me xweş derbas be elhemdullah. Her kes mezinê mala xwe ye û mezinê îşê xwe ye û karê xwe ye û newka zemanê ewil e ku xel mezinatiyê li hev û din bike û axetiyê bike û tişta bike û her kes îro li mala xwe diparize û ew dike û. Xwe divê wisa be. Eynî wisa ne. Kes ji kesî ne mezintir e ne zêdetir e. Eynî wisa ne. Ê baş e gelek spas mala te ava qewet bê. Rahatin ser çavê min rahatin. Merheba xaltî. Ser çava. Ser çavê te neşê. Wele saxiya canê te tu çawa yî? Canê we. Ku derê de diçî? Wellay em çav we ket me hatime ba we. Wî ser çava hatî. Ê tamam na xwe kat kam dixwazin hinekî em te nas bikin. Tu kî, navê te çi ye, tu çi dikî? Ê em tiştek jî nakin, em tev nexweş in, nexweşîna koronayê. Na ya tu bi koronayî? Na welleh ez ne bi korona me. Te kezeba min qeta na. Îşê me li wan e û nexweş hene û welleh ev e kam ê çi bikin. Navê te bi xêr? Navê min Gulîstan. Gulîstan çiqa navê te xweş e lê. Erê wala. Ê ka ja çi ji we re bêjim ka? Hema behsa xwe bike, behsa jiyana xwe bike tu. Jiyana me tune ka çi jiyana kurmancayê. Wala jiyana me tune ye. Ew serê sibeh ta êvarê em di heriyê de ne û û tiştek jî tune ye ka çi hebe. Hema tiştek tune ye. Ne wala. He? E nan û dewê me heye pîvazê me hene û kartol jî zehf in û. Kartol jî hebe ma hê çi dixwe? Kartol û pîvaz zehf in. Ê wala ew e, ê kurmanca ev e. Ê berê çawa bû mesela berê jiyana na mesela wextê tu jiyana xwe yê îro û ya berê dide ber hevdu tiştekî ku tu xweziya xwe pê tînê heye? Em xweziya xwe berê tînin. Berê kar hebû, îş hebû, emel hebû, xelk ji xwe re dişixulî. Xelk kar û îşê xwe ve emel bi. Vêga heta êvarê xelk xêniya de yên dî ji zû ji xelkê re namîne. Mekteb tev hatine girtinê û zarokê xelkê tev wisa man mek a kurê kurê min nûversî he? Kiyê? Ha ha ê bira bêje. Orinciya re ben unîversîte jî kar kiriye dixînî de ji xwe re heyrî mayê. Ê wala bi xwedê wisa ne êndî ka me re vê bêje çi ji wan. Ê baş e xaltî mala te ava spas dikim. Ser çava de hatî oxir be ji te re. Ser jî oxir be. Nazê xwe dike li me. Berfîn? Kavayê derdor giş kom bûye dibê Berfîn gelekî xweş strana dibêje dibê dengê wê gelekî xweş e rast e? Belê. Tu çima tê ji me re stranek bêjî? Bêjim. Kîjan stranê bêjî? Yeka kurmancî. Tamam spas haydê de demê dest pê bike. Qerej daxê li ber baye Sîrek ji wan xuyaye Sîrek ji wan xuyaye Qerej daxê li ber baye Sîrek ji wan xuyaye Sîrek ji wan xuyaye Sebram keça Kurda ye, ew dermanê dila ye, ew evîna dila ye, ew dermanê dila ye. Sebram keça Kurda ye, ew dermanê dila ye, ew evîna dila ye, ew dermanê dila ye. Wezê çûme bajarê Li bin siya wê darê, li bin siya wê darê Wezê çûme bajarê, li bin siya wê darê, li bin siya wê darê Ew kî bû henekirî, zalim emrê min xwarê Xayîn emrê min xwarê, dijmin emrê min xwarê. Ew kî bû henekirî. Zalim emrê min xwarê, xayîn emrê min xwarê, dijmin emrê min xwarê. Gelek spas Berfîn. Dengê te her li dinê bê. Dengê te pir xweş e ha. Erê. Erê tu dizanê. Ê spas dikim Berfîn. Bêştana tu jî. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe yê li gundê Hethetgê. Bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribê. Heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.